Gundê Oxan yan gundê Xane wek bi kurdî tê gotin. Panava gund yan mesaha gund 2000 hektar e û gund bi xwe wek gelek gundên biçûçik in yan bexçe yan mezari in wek mezreake ku û ya Nayif û ya Osmanê Hemê û ya Mamedê Ebtan ev malê wê wilo belavkirî ne. Gund bi xwe li rojavayê Kobanê dikeve bi 20 kîlometr û rojhilatî Çemê Ferat bi 15 kîlometr. Ev gund gelekî kevn e, gelekî kevnar e, tê gotin ku vedigere dîroka wê hezarên sala. Girek tê de heye û gelek şikeftên kevnar di vî gundî de hene û geliyek yan newalek dirêj û kûr tê de heye ji bakurê Kurdistanê tê û di rê dikeve çemê Ferat. Ev gund nêzî 100 malî yan xanî tê de heye û neşteciyê wên li dor 500 kesî ne. Kar û berê wan bi xwe li ser çandiniyê ye. Çandiniya genim û ceh, nîs, kemûn, darê zeytûna û darê fisteqê Helebî jî di van salê dawî de koçberî jî ji gund çêbû wek hemû gundên Kurdistanê û yê Sûrî jî çi çûn bi hêla Başûrê Kurdistanê yan Bakurê Kurdistanê yan Ewropa. Ev gund bi xwe gelek cara hat te'rîbkirin lê gundî girêdayîne bi navê gundê xwe û bi gundê xwe. Ev agahî gihiştin min ji hêla Mistefa Dawûd, yek ji neşteciyê gund in û ez bi dengê xwe dibêjim, ez Elî Ebdela Kolo spas ji we re.